Di xeleka şeşem de guhdarên birêz siwarine şerqiyan Dewrêş û bavê wî Evdî jî di nav de gihîştin konê paşayê Milan. Bi encama tembeya paşayî kesekî bi xêrhatin li wan nekir û ew neçar man bi xwe derbas binê kon bibin. Li milê din Edûlê çi kir çi nekir ku gotinan biavêje civata milan bi hêviya ku qîret bihête yekî ji wan û evîndarê wê Dewrêş ji çûna cenga bi Tirk û Gêsan re azad bibe lê bêyî sûd. Kesek ji milan newêribû li dijî tembeya paşayî derkeve. Xeleka heftem. Wexta şerqiyan balê xwe danê ku deng bi cimatê neket û qehwe ji wan re nat, Emer Axayê Şerqî rabû ser xwe, sekîniya li hamberî 32 begê Milan û bang kir got, Milano dilî milyan e. Ji gava dinî vir de em hatine sekinîne li ber konê paşayê Milan. Me balê xwe dayê kê ne ji ebdan ne ji xulaman kes derneket serî hespê me gîşkiyan. Em peya bûn li ser piştê nijdiyan, me hespê xwe bi destê xwe girê dan. Em hatin sekiniyan li cimata we milan, me silav da li her sê saqî we milan, teve kalan, teve beg û serdaran, teve diz û eşqiyayên çolan, we kesekî silava me negirt bi serî zimên kenarê lêvan. We kesekî serî xwe ranekir li me şerqiyan. Em bi xwe rûniştin. Bi ça min em ne mihtaca we milan in. We ji me ra kaxiz nivîsî. Omer Axayê Şerqî berî xwe da paşê û got, Paşayê milan, te em xwastin binanî konî xwe û ha em li bin konî te rûniştine. Em natine vire ku tu bi me bikî laxan û qurfan û em ne merîne dijmin in jî. Ku em dijminê we ne, we çi ra em wesandine binaniyê vî konî? Eva saetek e em li binanî konî te rûniştine, qehwe danekete dîwana mêran. Wexta ku deng bi kesekî neket, Omer Axayê Şerqî li Evdî Milhem zivirî û got, Evdî birawo, rabe em derkevin ji binaniya konê paşayê Milan. Di pişt me de ne 50,000 malî Şengalê em nakişînin û da 32,000 malî Milan. Wexta Omer Axayê Şerqî va şora kir, paşê Milan serî xwe rakir got, Omer birawo, Evdî birawo, gelê Şerqiyano, guhê xwe bidine ser min, ez dikim ji we re şorekê bibêjim. Erê, min ji we re kaxet nivîsand û şand û min hûn xwastine binanî vî konî xwe. Hûn dibêjin ku em li ber konê te sekiniyan ji ebdan û ji xulaman kes dernekete serî heywan û nijdî me. Hûn dibên ku me hespê xwe bi destê xwe girêdan. Ma hûn nizanin ku jin û pîrek nikanin derkevin bisekinin li hamberî egît û serokan bigirin serî hespê wan. Hûn niha li cem xwe dibên ma evan jî peya ne. Li ber çavê min jî ne peya ne. Li ber çavê min vana pîrek in, jin in. Hûn dibêjin em hatin sekiniyan me silav da li cimata we milan giştiyan û kesî silava me nekird. Ma hûn qe nizanin ku alî jinan nikanin bigirin silavê beg û serok û egîtan. Balê xwe bidine wan. Serê xwe berdane erdê ye, darikan di erdê hildidine. Hûn dibên van nîvî saetekê ye em li bin konî te rûniştine, qehwe nate nav cimatê. Ê Evdî birawo, tu zanî ku qehwe a mêran e, a beg û serok û egîtan e, ne a pîrekan e. Vayê li dorê min rûniştî, ji ê me milan, li ber çavê min pîrek in. Îro roja sisiyan e min qehwe biriye li vê cimatê, xeyn ji fîncanekê. Fîncanek qehweyî tenê ku ez dadixînime vê cimatê, ew fîncana jî a Tirk û Gêzan e. Û min Edûla keça xwe jî kirî mezatê. Kî rakê wê fîncanê vexwe, wê rakê barê cerd û bêregê Tirk û Gêsan. û kînga cerd û bêregê tirk û gêsan şikênandin, sax û silamet hate bin konî min, keça min Edûl lê helal e. Îro ro sisên e, va fîncana digerê li vê cimatê. Kesek ji beg û serdarê milan nikane destî xwe bavêje fîncanê rake. Qeyvan ne ger û seyrana nav malan e. Qey ne rûnişkandina li hemberî keç û bûk û qîzan e. Di hindirî wê fîncanê de di xewînê xwîna mêran e. De ez e çito hîro bibêm vana peyan e. Hûn berê jî dizanin. Mêranî ya me milan di pişt we şerqiyan de. Hûn îro ji me ne. Min sebî xatirî vê meselê, vê fîncanê hûn xwastine bin konî xwe. Bira hûn jî bi cimatê me re rûnin. Gerek e hûn qisûra me bidine bin nigê xwe. Lê hema Evdî birawo û Omer birawo qehwe ji we herduyan re berdayî. Wexta paşê milan vaşo rakir, Evdî Milhim bavê Dewrêş rabû ser xwe sekiniya go, Paşe serî xwe rake li min binêr. Berê va şor û gotinê te wî vane di berî mi de ne. Te ez berê bi va şorê wanî pir xapandime. Kanî rehm, serfiraza 32,000 malî milan. Seba xatirê gulî wê mor, min çi qanda pêsîrê xwe da cengan, qurşînê heftneçikî di pêsîrê min de seqiyan, çavê min kor kir dûmana barûtê. Û te dida min sozê rehmê. Û ku tu dihatî rûdiniştî li binanî konî xwe, li hamberî va beg û serokan te digo, Li vir qala şerqiyan mekin, şerqî bi du pere nîvan in, dizê keran in. Û te li talî rehma Gulîmor da malmezina Rihaliyan. Ez hîn bi hesreta wê me heta roja îro. Em merîne şerqî ne, Elaqa me tune bi fîncana we. Duwanzdeh qebîleyê tê milan rûniştîne bira yek rakê wê fîncanê. Wexta Evdî Milhim vaşo rakir, paşê milan got, Evdî birawo, ez û te û Umer Axayê Şerqî ti karê me tune bi vê cimatê. Ema îro mezat e, herac e. Bira fîncanekê çêkê Eger ji milan, eger ji şerqiyan kê rakir bira rakê. Bane qehweçî kir got, Qehweçî, qehwakê çêke, qehwake Yemenê yeke giran ji me re çêke. Tenê fîncanekê bide ser sinî û daxe cimatê. Dibê qehweçî wê çaxê agir berda bi şikulê devan û qehwak çêkir. Fîncaneke tenê. Û ew da ser siniya zêrîn û daxiste nav cimata paşê milan, yek bi yek li hamberî beg û serokê milan sekinî. Kesekî serî xwe li fîncanê ranekir. Li beg û serok û egîtê milan gişkiyan geriya. Kesekî serî xwe li fîncanê ranekir. Serî xwe berdane erdê ye, rû wan zer bûne, çav di serî wan de sekiniyane û hundirî wan dişewitê. Dixwazin rakin wê fîncanê, lê ji tirsa paşê milan kes ranake. Illeh wê kurê Evdoyê Şerqî wê rake. Dibê qehweçî saqî milan gîh derbas kirin hate ser Şerqiyan. Yek yek li hamberî wan sekinî, lê wan jî kesekî ranekir. Fertilya hat dibê li hamberî Dewrêşê Evdî sekiniya. Dewrêş balê xwe da fîncanê û li hêla malê nihêrî. Balê xwe da yekê, xenaq ziravan, tacgewran, gulîsoran, îstê xwe bi ser hevdu re ranane û kurê Evdoyî Şerqî bi tiliyan rabere hev dikine. Dibê Dewrêş balê xwe da hindirî fîncanê, qehwa Yemenê tê de dixewinê. Di hindirî wê qehwê de dixewinê telaqê xwînê mêran. Dibê kurê Evdoyî Şerqî xwe da ser dîz û çwangan, egala mayîlî xar kir, avête çatê biriyan, di binaniya kurkî hewran de destî xwe avête ser qebzê şûr, pêş de hat ku destî xwe bavêje fîncanê. Her du zarî Amer Axayê Şerqî û Sibû Bozan bi ser de sekiniyan, destî xwe avêtine dewrêş, go, Birawo meke! Herduyan serî xwe rakir, bane milan kirin, go. Beg û serokê milano serî xwe rakin li me binêrin. We çira serî xwe berdaye erdê? Em hîro şerqiyan li binanî konî we rûniştine, va şeş meh bûn me bin vî konî nedîye. We xwe bi xwe bi hev dira digo, we şerqiyan binanî vî konî nebînin heta roja mirinê. Ha hîro em li bin kon rûniştine. Hûn çira serî xwe li me ranakin? Û hîro Gulî Edûlê Mor serfîraza 32,000 malî we yî milan ketî mezat û heraca mêran e. Ketî hindirî vê fîncanê. Hûn çira serî xwe li fîncanê ranakin? We digot kurê Evdoyê Şerqî wê binanî vî konî nebîne. Hîro di ortê we de rûniştî, piştê xwe dayî dîregê ortê, berî xwe dayî hêlê heremê û jinan e. Hûn çira serî xwe lê ranakine? Tu karê me bi fîncanê re tune ye. Em şerqî ne, hûn milî ne, em êzîdî ne, hûn misilman in. Deng bi cimatê neket. Her du zarî Omer Axayê Şerqî bi dewrêş re got, Berde fîncanê, ti karê me bi fîncanê tune. Wexta va şora kirin paşê milan balê xwe dayê ku ti xêr di şerqiyan de jî nema. Kurê Evdoyê Şerqî fîncan ranekir. Agir bi hindirî paşê ket. Bi xwe re got, Law min va kara gişkî kir sebe xatirî ku dewrêş rakeve fîncanê û îro jî ranekir. Pêşebana qehweçî kir got, Law qehweçîyo were. Ez berê zanim ne xêr di milan de hê ne di şerqiyan de. Qey va negere, negera ku bigerî li nêv malan, rûnî li hamberî bûk û keçan û bidî xwe lehfan û derewan. Evaya kuştina mêran e, cenga mezin li pêşî wan dibe xewan e. Ez berê zanim. Kes nikane rakê wê fîncanê. Were li hamberî min bisekine, ez e rakim wê fîncanê. Umrî min 70 sal e, ketî 71 û dudiyan e. Min negereke va her çar salê min e ji par re dimane. Ancax ez rakim barê tirk û gêsan. Dibê qehweçî fertilya çû li hamberî paşê milan sekinî. Wexta dewrêş dî qehweçî çû li cem paşê milan sekinî û paşe dike fîncanê rakê, dewrêş bang kir got, Law qehweçiyo meke! Û rabû ser çongan, simêl badan, kirine perê neman, çav di sêrî de sekiniyan weke çavê bazan û di binaniya kurkê hewran de destê xwe avête ser qebzê şûr got, Milano dengî mi tê we giyan e. Ma qe bi bal û bîra we nakevê hetanî bi keç û bûkê we ve digotin kurê Evdoyê Şerqî wê nebînê binanî vî konî heta roja ku dikevê axa kendal û gornan. Hele wa binêrin, ez hîro li hamberî we sekîniya me di binanî kon de. Hûn berê zanin, Gulî Edûlê Mor ne bi xarê miyan e, ne bi êxlî bergîran e, ne bi boşê devan e, ne bi koda zêran e, ne bi berdêl û qalanê qîzan e, Gulî Edûlê Mor illeh bi kuştina mêran e. De pêş de werin, destê xwe bavêne fîncanê û rakin. Ew heqê we ye. Hûn milî ne û Edûl jî milî ye. Ez jî şerqî me, êzîd im. Wexta dewrê şifa şohra kir, cimatê, koma serok û egîtê milan gişkiyan kesekî dengê xwe nekir. Wexta dewrê ji palê xwe dayekê ku deng bi kesî neket ji beg û serokê milan got. Paşe berde wê fîncanê. Tu nikanî rakî barê wê fîncanê, barî wê fîncanê pirî giran e. Kesek nikane rakê wê fîncanê ileh kurê Evdoyê Şerqî siwarê Hedban ez rakim wê fîncanê. Law qehweçiyo tu wîne wê fîncanê. Dibê qehweçî li ser nigekî fertilî hat sekiniya li hamberê kurê Evdoyê Şerqî. Wexta hat sekiniya li hamberî kurê Evdoyê Şerqî dewrêş destî xwe avête fîncanê rakir ji ser sinî. Balê xwe da hindirî fîncanê pênc ejdîhayê çiyayê Qerejdaxê tê de serî xwe rakirine. Yekî ji wan serî xwe rakir û got, Law berdeve fîncanê, tu min nas nakî, ez çilî biramê Begdilî me paşê Tirkan. Tu meriyekî şerqî yî, êzîdî yî. Tu nikanî rakî barê cerd û bêregê me tirk û gêsan. Yekî din di kêlekê wî de serî xwe rakir got, Tu min nas nakî? Bi min re dibên Koseweys, Egîtê Deman, Kermalî Paşan, Serdarê Diz û Henşel û Eşqiyayê Çolan, Beldeve Fîncanê, tu nikanî rakî barî me barekî pirî giran e. Yekî dinî di kêlekê wî de got, Beldeve Fîncanê, ma tu min nas nakî? Bi min re dibên Eyûbê Mistefa, kekê Cozan, padîşayê xortan. Çiqasa xortê tirk û gêsan hene gih di bin destî min de ne, ez serdarê wan im. Ber devê fîncanê, barî me pirî giran e, tu nikanî bi barî cird û bêregê me tirk û gêsan. Cotekî dinî reş û qûle herdiyan bi hevdir re serî xwe rakirin go, Tu me nas nakî, bi me re dibên Eferê Gêsî biçûkê biran û Otman serdarê Gêsan. Barî me barekî mihimî giran e. Me bi xwe re rakirî hezar siwarî delûlan, zo bi zo siwar bûne li wan, di dest wan de arê fetîlan Gî bi serê serqot û nigê xas in, Xwedê kesê misilman nexîne ber şerpê wan. Birîndarê wan rehet nabin, ne bi dermanê tixtoran, ne bi kaxetê xocan û melan, ne bi duayê şêxan. Illeh serî xwe didine diyarê qebrê axa kendal û gornan. Em her pênc ejdiya di vê fîncanê de vereşiyane, me pê de berdaye axuya marê kaşan. Dibê Dewrêşê Evdî serî xwe rakir got, Ez Dewrêş im, Dewrêş cilî miliyan e, min berê rakirî barî we her pênc ejdiyan e, ez natirsim ji axuya we her pêncan e. Em, mêrî şerqî, wexta ku em şîrê diya xwe berdidin em vedixwin axuya marê kaşan û pê şîre vedibin. Tirsa min ji we tune, min rakirî barî we gişkiyan e. Li dû vê gotinê Dewrêj destê xwe avête fîncanê û ew bi ser xwe va kir. Wexta ku kurê Evdoyê Şerqî fîncan bi ser xwe va kir, bû lîlîna zilxitan, bû gurmîniya defan, bû kurekurê hirobçiyan, dinya bû erdê eresatê alem rabû serî hêlan û piyan. Beg û serdarê milan gih derketin ji binaniya konê paşayê milan, kurkê hewran, ebê dirûziyan diman li şûna wan. Li hêla heremê û jinan Edûlê Benz lê qulibiya, bû benzê mirî gornan, ji çavan bû gurîniya hêsran, lêvê xwe qetiyan, xwînê xwe berda nav diranan. Pergala bavê min belav bê, got. Ku ji dest min girt kurê Evdoyê Şerqî siwarê hedban, wellahî çûna xwe hê vegera xwe tinê li mal û xwediyan. Piştê xwe da hecalê û dîwana mêran. Dakete gêdûga bayê xerbî, koza bê cewar, rûnişt li meqamê qîzan.